Berev goristanê diçîn. Geryan li dîf ramana Babî weha li Rêbwar Barzanî kirdiye ku sê mozexaneyên niştîmanî li devera Barzan ava bike. Her weha bêtirî 50 pertûkan jî çap bike. Weke ew dibêje babê wî digel 8000 mirovên Barzanî hatiye enfalkirin. Ev ruxsarê bêdeng, ev wênê bêdeng û ev wênê babê min wel min kir ku ez dîf ramana baba bigerêm û van mozexana, van monumenta, van belga, van tişta xwe ra kom bikim. Ez hemî carê dibêjim ev hemî tiştê min xirve kirî û ev hemî kitêbê min nivîsî ku hemî îlhama wan, hêza wan babê min e dete min û şanazî ji bo dayika min e û tenê ez amêrekî ragihandin me beyna bab û dayikê dixwe bûye çendê peyama we bigehînim. Weke ku ew dibêje ev belge û wêne û dokument û agahiyên ku li ber destê wî hene û kom kirîne, li ser asta navxweyî û derve jî mifayekî gelek lê hatiye dîtin. Ev monumente li çend pişkeka pêk hatî, pişkê wêne û pişkeka dî cilûberg û kerestê wan ew ê digorit bi kum li biyabanê Semawa zivrandey, pişkeka dî komelek belge û dîkumentê tê de hey, pişkeka dî ew belge û dîkumente ji piştî azadê Iraqê wextê Iraq azad bû bi dest me keftin, pişkeka dî komelek wênê ruxsar û ruxsarê winbûyê di kesûkarê me yê tê de hey û çend kerestê tirê destiyê tê de hey ku kura şehîd û kura enfala hey çêkirî guzariş li prosa cînosayda Barzaniya dikin. Weke ku ew dibêje 40,000 wêneyên qurbaniyan û her wiha bêtirî 5000 ruxsarên kesûkarên qurbaniyan digel vê yekê jî 7000 belgeyên dezgehên muxaberatiyên Iraqî gehiştine destê wî û di nava mozexaneyan de danane. Ev wêne û belge û kitêb û agahiyên ku li cem Rêbwar Barzanî hey û kom kirîne, dibêje yên ragwastin û enfal û li sêdaredan û kîmyabaran û awareyî û penaberî û sûtandina jîngey bûne. Em hemî gavê ve daxwazê ji dikin ku çi caran ev dare berhemê wê zêde nebît, her hû bimînît. Çunkî gelek ca wekî cotyarek kesek darekê çînît hez dikit berhemê wê zêde bît da bo wê çend îstîfadeyê lê bike. Lê ez barim her gaveka berhemê vê darê zêde dibît, şehîdekê dî em bo parastina xakê niştîmanê li dest dideyn, aîlekê dî, çend zarokê dî wekî min bêbav dimînin. Ev e berhemê yek ji wan proje û karê min e ku ez li çarçovê nivîsînê de min berhemînay û salane ji lêyad û merasîma em şêwekî sirûştî van daran li ser mezarê nemran enfal kiriyan û li çend cihekî dî vê darê danê. Piştî ji destdana bab û bapîr û 150 kesên din yên malbata wan, Rêbwar biryar da sê mozexaneyên mezin li devera Barzan ava kirin. Di nava wan mozexaneyan jî de bi sedan belgeyên vîdeoyî û nivîskî û foto hene ku jiyana wan ya derbasbûyî nîşa her kesî dide ku raguhastin û enfal û komalkuşkirin û kîmyabarankirin bû. Ehmed Zêbarî Dengê Emrîka, devera Barzan.